Belê çaxa we, şeva we xweş, silav û rêz û hurmet. Hûn çawa ne, hûn baş in? Sê aha. Ev çi bû yaw? Tamam. Min xwest ez vir rast bikim dengek ji çîkî derket. Ev acayip tişt. Tamam. Yeko yeko silav û rêz û hurmet dubare hûn bi ser çavên wir hatine ez hêvîdar im hûn ê baş bin. Her wiha şeva kampa Mexmûrê şeva wan jî xweş. Silav û rêz û hurmetê xwe ji bo wan jî ez dişînim û ew kurdê li kûdra cîhanê dijî tenduristîk baş baş, temenekî dirêj û bextewar û dilxweş bin. Nizanim ev ji ku dest pê bike. Hiq û derd û kulê me Kurda gelek in. Bi rastî jî derd û kulê me Kurda gelek in. Normal em miletekî mazlûm in, em miletekî wêrê yekî nivîskan nivîsa nivîskarekî tirkan nivîsandibû ez bawer dikim. Digot Kurd bûne qurbana dilpaqijiya xwe. Kurd bûne qurbana dilpaqiya xwe. Feqet feqet ez ê min ê vîdok rê we bida heger amede bi lê nizanim min amede nekirî kanê ez binêrim. Neyse. Sibê bimîn sibê bira. Ka em ê çi warê îşev parve kin? Ka ez binêrim bê em bi hevdu re çi parve kin? Peyama Trump ji bo Îranê ne diyar e lihevkirina dibê dawî yê hefteyê pêk bê. Yanî ne diyar e ku ev hevkirin pêk bê. Xortikî Kurd ji Kurdê Sûriyê jinik Elman ji mirinê xelas kir. An ji me re karî bêje ji fetisandinê xelas kir ji ber ku jin ketibû çema çemê Rênê ez dibêjiya çi dibêjin Rhein bi Elmanî Am Rhein dibêjin ew jinik hindik mabû bifetisiya xortikî Kurda Ew jinik xelas kir. Em ê wê bi we parve bikin. Her wiha Netanyahu got, me bi tirkî jî got, dixwazim min xwest ez bi kurdî jî bêjim, di demek gelek nêzîk de wê ew desport û dîktator û faşîst û terorîstê sîstema Îranê hilweşe. Înşallah ku hilweşe. Em jî bivînin wê rojê. Dîsa her wiha siyasetmedar, parezêr, parlamenterê berê Mahmût Alinak hat binçavkirin û şandin zîndanê. Li Qersê li mala xwe polîsa avê ser mala wî ew girtin û sedema girtina wî jî gelek basît e, pirtûkek e, em ê wê re we re par vekin. Di vê navberê de li ser sosyal medya yek derketî ez ê sibê bi we re par vekim de Divê nizam bi çi dibîstan xwendî û nizam bi çi xwendî û nizam bi çi xwendî û lawê xwe quzênê wê niha sawcî û ez ji kurdekî 33 salî min ji Tuncelî me. Carekê kurê min heger tu kurd ba te nedigot Tuncelî ew yek lê sibê ez ê gelek ji heqî wê derîm ez ê sibê wî rezîl û riswa bikim ew yek. Dibe ku hûn bi kökenê xwe Kurd bin, lê Kurdê wa Qurûcî jî Kurd in, Cerdevan jî Kurd in, Cah jî Kurd in, kujerê Apê Mûsa jî Kurd in. Yanî biranno, kekno, xwişkno, dayikno, hevalno yanî filan keso Kurd e. Têr dike? Na. Kîjan Kurd meqbûl e? Kurdê welatperwer, Kurdê welathez meqbûl e. Me bîska di vîdok temaşe kir li çayê Kurdistanê sê heb sê heb bira gerîlane tên cem hevdû. Hevdû çawa hev du keç û xortik. Sê bira ya û xûşk û bira ya û sê însan. Ez ê ji wana re bêm Kurd in. Ez ê xwe bi xulamê wan nakim, ez ê xwe bi qurbana wan nakim. Û ê wek te jî tu dibê ez Tuncelî min te, hefs bavê te, Xwedê û pêxemberê te, ewliya û enbiyayê te bi qurbana pêlava gêrî nakim. Hûn ne tiştik in. Hûn dola Tirkan e. Her ji diya xwe ya estağfirullah tövbe ya Rabbi ya min bibexşînin hevalno ya. Gerek hûn uca derkevin ser wan sosyal medya jî ben de Kurdim bilmem bana devlet demedi savcı olamazsın, devlet demedi bana hakim olamazsın, doktor olamazsın, sen bok olamamışsın. Nerede? Senin sav Kürtsin, savcı olmuşsan bir bok olamamışsın. Kürtsen bilmem ne olmuşsan bir bok olamamışsın. Yani kendini bok mu sanıyorsun? Gitmişsin Türkiye savcılık yapmışsın. Binlerce Kürt tanıyorum Almanya'da. Polistir, komiserdir, bilmem şudur, bilmem nedir. Şimdi Alman mı oldu? Ya da Kürt, Kürtlük adına mı yapıyor? Gitmiş Alman adına polis olmuş. Alman adına bilmem ne olmuş. Biraz, biraz Bito. E, Pakistan adına başbakan oldu. Kürt olduğu halde. Anası Kürt, e, babası Azeri herhalde. Böyle bir şeydi. Ne, ne bileyim unuttum yani. Bira kesek van gotinê ji xwe berdayî nebêje. Ew kesek ji bo Kurd û Kurdistanê dixebite û Kurd e. Ê di pîç in. Pîç in, pîç in, pîç in. Heramzade ne. Dayika wan bê ew ji ku peyda kirine, bira herin wê dirê biparêzin. Bira kesek ji îro pê ji xwe ê xwediyê Kurda tune. Gi xwediyê Kurda heba. Yekî wanî derketa gota ben de Kurd im. Wê gota tu ne Kurd im. Hek tu Kurd bi ka te ji bo Kurda çi kiriye? Ê ez Kurd im, tu ne Kurd i lawê min. Bi sutê wî bigirin û bişkenînin. Heger ew xofa dilê wan heba ji xwe nedigot ez jî Kurd im. Qistasê Kurditiyê heye. Tu ne Kurd i. Her ji dayika xwe pirsî bê dayê bavê min kî ye? Ya Erebî ya Farizî ya Tirkî ya Boşnaqî ya Yugoslav eyn wanî. Bira kesek jî veya min li qusura min jî nenê Kurd bi. İsmet İnönü jî Kurd bû. Turgut Özal jî Kurd bû. Ez ji wer bêjim Xeyrî Hesen, Hesen Xeyrî jî Kurd bû. Hesen Xeyrî Kurdek ku yek emî ji hêla Atatürk ve hat darvekirin. Wê çaxê bi edeb bin. Bira kesek jî zimanê xwe dirêj neke nebêje ez jî Kurd im. Tu ne Kurd î kurê min. Ne koka te Kurd e, ne tu bi xwe Kurd e, ne zimanê te Kurd. Ew Kurdî tişkî din in. Ana ez karim ez bêjim ez İsviçrelî me. Na. Ji ber wê yekê gerek dost no heval no. Kesê wanî we dîtin ser sosyal medya çavî wî derxin, êrîş bikin. Êrîş bikin. Bira kesek hema ji halê rehet bêre nebêje ez Kurd im. Yekemînê Kurd, Kurdê yekemîn dereca yek. Şehîd in, şehîdê Kurdistanê. Ê her çar perça, ne ferq nake. Bakur, başûr, roja ferq nake. Şehîd û malbata xwe ne. Yê dereca duda, ê gîro serê çayê Kurdistanê şeref û namusa me diparêze. Dereca siya, ê ki 24 saetê xwe danî ji bo vê micadeleyê. Kadronê nizam çi ne nizam çi ne 24 saetê xwe ji bo vê micadeleyê dikin. Micadele ne a tenê hema em ê bêjin a bakur. Çar perçê Kurdistan. Pe Îran jî wanî, ê dijî wanî, giş wanî. Wadek ez wer bêjim ne bakur qesta min ne bakur tenê ye. Dereca çar. Ê gi dere şevê xwe, aydatê xwe di, alîkariyê di, madî manevî ew Kurdê gi dilê wî ji bo Kurd û Kurdistanê lê dixin. Vana ne. Bê exlaq. Te rokê dua nekirî ji bo Kurdistanê û tu bê ez jî Kurd im. Tu ne Kurd î layê min. Tu ne kûçikê Kurda yî jî. Di vê naberê de ji Ormiyê ji Ormiyê ez wer bêjim ji Ormiyê nizanim dibînin nabînin nizanim kî Neyse. Mamoste zana em bi dilkî bi dilê germ li te temaşe dikin. Lê belê belê em têşin ku wek kavê Rojhilatê Kurdistanê. Hûn hindik qal dikin, behs dikin û lê êg nava agir de ne îro em in, her ro sisê sisê çar çar xort xortê kurda tên darvekirin û medya kurda netewa kurd heb kêm wan dibînin. Em dixwazin hûn li ser kurdê rojhilat jî bisekinin. Silav. Rexna vî hevalî vî vî camêrî di cî de ye. Ez jî temaşe dikim wek kawê binêre. Kurdistana sor gijêr digotin hêla ew Qerebax wan ew yek yanî hêla Kurdê me Rûsya û Rojhilata Kurdistanê jî bi rastî jî em pir kêm yek ji wana jî ez im. Em gelek kêm tînin ser ziman heyf û xebîne. Hela di van roja de Kurdê me Rojhilat heger gotin di cihê xwe de bi di bin berf û baran û bahozê de yê. Bin bomba û gula û qetlîama derbas dibe. Û ew hevalê ki gotî jî ji Kurdê Bakur re ha. Kurdê Bakur re ew ji me re şandiye. Yanî li wirê di nava tekoşerê de ye wî ji me şandiye. Banga min jî li ser navê wî hevalî ji çaperiya menya Kurda re ye. Û ew kesê li ser sosyal medya jî ew Kurdê li ser sosyal medya ne. Ji bîra nekin îro Rojava Rojhilat di nava agir de ye. Her ro keç û xortê Kurda ê Rojhilat ji hêla bêbext û bêexlaq û teror dewleta teror ew yobaz û gericî dînê wan serê wan bixwe, Îslam û Elewî û şehîtiya wan jî serê wan bixwe, her ro Kurda dad bi dikin, bi dar dikin û qetil dikin. Em ê piştgiriya wan hevala, wan dostê xwe bikin. Ew wana birayê me ne. Ew wana jî ji bona Kurd û Kurdistanê û 15 milyon Kurd in ha. 15 16 milyon Kurd in. Ne hema hêsan in. Lê bi rastî jî bibexşînin. Wek netewa Kurd em wana timî jî ji bîra dikin. Em vê qeyama Rojava, Başûr û Bakur Kurd e yî. Rojhilat kêm tê ser ziman. Hûn jî dîqat dikin ne. Lê ez dixwazim em îdi bala xwe bikin, bala xwe bikişînin ser Kurdê me Rojhilat. Vê sibê erê vê sibê dîsê Kurd darve kirine. Bi saya xwişka me Amîne ew li wir tiştek hat, berxwedanek baş çêbû, dinya bihîst û wa heb jî tefisî yanî vemirî. Gerek dîsê em ji bona Rojhilat ev Kurdna hemû em dengê xwe derxin û piştgiriyê bidin Kurdê me Rojhilat. Min xwest ez vana jî bêjim. Ez hêvîdar im wî kesê ku peyam jî şandibû ew hevalê me jî me bibihîze. Ev sê çar car in ji min peyam tên, carna jî ez ji bîra dikim. Ev jî kêmasiya min e, ez lêbûrina xwe ji wan Kurdê me yê Rojhilat dixwazim. Înşellah wê li min bibihêrin. Yanî kêmasiya min e, ez wer bêjim. Wekî di wekî di Mahmûd Alinak dema bahola wî destê wî de bû çentê wî got bi tirkî got min jî temaşe kir got îşte Türkiye'nin adaleti. Türkiye'nin adaleti. Aynı zamanda di heman dema de di heman dema de Mahmûd Alanak Alinak parêzer e yanî avukat e. Ka ez wer hekî derheqê wî de tiştêk min gotin kir kurt in yanî pir kurt gotiye ez bixwînim û ez ê li ser girtiya wî jî çend gotina bêjim. Parêzer û siyasetmedar Parlamenterê berê Mahmût Alinak li bajarê Qersê ji mala ji bajarê Qersê ji hêla polîsa de girtin ser mala wî û binçav kirin. Ji ber ku cezayê wî 14 meh cezayê wî hebûn. Yanî sal û du meh ceza lê hatî birîn. Sedema cezayê wî çi ye? Ji ber ku pirtûkek ji li ser Muhammed Tunç, hûn dizanin Muhammed Tunç kî ye, û bêkes nivîsandin. Mihemed Tunç di ew berxwedana Cizîrê de ew û nêzîka 300-400 kes di Bodrumê de, di bin erdê de Bodrumê de ji hêla barbar û kedxwara ku îro em dixwazin bibin birayê hevdû ji hêla wan de hat hatin qetilkirin. Qet ji bîra nakim Mihemed Tunç bangewazî li gelê Kurd kir, got jiyana me di xeterê de yê bi kîmyesalê tavêrin me, kîmyasal. Û hemû ew Kurdna di bin wê bodrumê de ez bawer dikim 300 400 însan hebû hemû qetil kirin. Ez îcar dipirsim ji Anqera Kurd terorîst in an jî ewan kesê Mehmet Tunç û siwîl û û kesê medenî kuştin terorîst in. Ez dipirsim ji dinyayê, ji patawasiz Trump, Kurd terorîst in ya jî ew mitefîkê te gi NATO de terorîst in. Ez dixwazim bipirsim ji Trump, terorîstê herî mezin hûn in. Terorîstê herî mezin dewlet in. Kedxwar in, kujer in. Hûn xwe ne. Di bin navê hûn dewlet in ma hûn xwedê ne ulan. Hûn xwedê ne. Hûn ne tişt dikin jî. Hûn ne tişt dikin. Ji bona însanê mirova, mirovatiyê ki dizane, ji bona ew mirovê ki beşer e, ji bona ew mirovê bi hurmet û bi wijdan e û ji bo wan mirova hûn ne tişt dikin jî. Pir, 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 pir navkî we yê çi yê? Hûn dîktator in, kujer in, qatîl in, bêbext in, bêdîn û bêîman û bêwijdan in. Merev însana siwîl, medenî bi kîmesalê jî nakujin. Qetil nakin. Ji ber wê yekê tişkê hûn dizanin. Çi dizanin? Li ser van sosyal medyayê xwe Îsraîl û Îsraîl. Îsraîl 10 qat 10 qat ji we çêtir e. Ji we wijdantir e. Îsraîl wedeke hinkî Filistîn esîr digire nakuje. Hûn esîra dikujin. Me qet ji bîra nekir. We guh û pozê gerîla jê kir û kirin maskot. Bi wan nigê xwe qirêj. Bi wê bênamûstî û bêexlaqtiya we, bi wê qehpetiya we, we bi niga pêl cenazê gerîla kir û poz da, wêne kişandin. Hûn bêexlaq in. Hûn bêexlaq in. Kesê ku af bike jî, ew kurdê ku efû bike jî, ew jî bêexlaq in. Ew kurdê ji we re dibê bira, ew kurda jî bêexlaq in. Kesik gerek van bûyerê, kuyerê, kiryarê tirka ji bîra nekin. Ew peyva klasîk heye, ew peyva klasîk dijminê bav û kala nabin dostê lawa, çiqas xweş anîne ziman bav û kalê me. Carna ez bêjim Tirkê baş tune, Tirkê baş di goristanê de ne hinek qebûl nakin. Eyn wanî ye. Ji ber wê yekê Mahmûd Alinak, birêz Mahmûd Alinak, ez di vir ji we re dibêjim derbasbûyî be, bi rastî jî derbasbûyî be û wê derbas jî bibe. Xwedê Teala emrê zêde bibe, tenduristîk baş bide, tenduristîk tenduristiyê bide we, sal û du meh yanî 14 meh hûn çavê xwe vekin û bigirin wê derbas bibe. Bêguman di zîndana dijmin de wê zor jî derbas bibe ama feqet hûn parezêr in. Tiştekê bala min kişand birêz Mahmûd Alinak, tiştek bala min kişand parêzekî wek we û bêje aha ev e edaleta Tirkiye ji min balkêş hat. Çima ji min balkêş hat? Parêzekî wek we, siyasetmedarkî wek we û bêje aha Tirkiye'nin adaleti bû min, bûdir. Gelek kêm a. Gelek. Ez timî dibêjim di çax û demikê de Wezareta Edaletê hat Swîsre, welatê Swîsre an jî welatê Îswîçre hûn çawa bizanibin. Bi tirkî dibêjin Îswîçre û kurdî jî dibêjin Swîsre. Tê berpirsyarê esker artêşê binêrin na hûn giş dizanin hûn dibêjin belkî artêşa Swîsre tuneyî ne. Ez gotinkê dihêlim derbasî a didibim ji ber ku wek pelê pîvazê gotin ji hevdû hevdû dikişîne. Birano artêşa Sûrî Swîsre heye û artêşek jî gelek xurt e. Ez wer bêjim welatê Swîsre gelek gir, newal, daristan û çiya hene. Ew Alp çiyayê Alp Mark dibêjin ya Alp dağları falan. Hemû van deran e. Ew hududê Awusturya û İtalya wanî. Ew çiyana binê wan hemû tunel in. Û füze û roketê wan di wir de hemû hatine cîkirin. Her çiqas dewleta Swîsre dibêjî ya doqûnmazix yanî tiştek meriv nikare tu dewlet nikare alaqa xwe jê bîne yanî çîke federal e dîsa jî tedbîra xwe stendiye 300 he 332 000 332 000 tunelê wan hene di dema şer de, dema bomba de, dema bombardan de ew miletê wan ki têkevin wan tunêla wan ji bona mihafeza wan. 332 000. Ji ber wê yekê wanî. Îja dema ew beqan tê ê Swîsre ji beqanê Tirkan dibêje were ez we bibim we bigerînim li nava artêşa Bahriya. Te deniz deniz kuvvetleri dibêjin ya qeweta Bahriyeyê we bigerînim. Edalet edalet wezîrê edaletê ê Tirka dibêje kî ya tu tu henekê xwe min dike malcema bah tune ye heya ge leşkeriyê we hebe. Yani rast e bah tune yê lê golê ji behra bêtir hene. Mesela Lûzer gol li ku mezinayî gemî tê bizerin. Lozan eynî keza yani gelek gol hene. Ê şet heye şetê rênê ew çemê rênê heye. Neyse. Divê tu min dikenî ya ma li cem me behr tune heya tu min bibe cem leşkerê behra behriya. Ê ê Swîsre jî pê dikene dibêje ma li cem me edalet heye hûn dibêjin edalet beqal e. Dixwazim çi bêjim birêz Mahmûd Alinak. Bi rastî balkêş ji min re we got ah îşte Tirkiye edalet e. Qurbana çavê te. Mahmûdê Delal. Ma edalet li Tirkiyê heye tu qala edaletê li Tirkiyê dikin. Ne edalet, ne hiqûq, ne yasa, ne qanûn. Tiştik tune ye, zagoha tiştik li Tirkiyê tune ye. Tirkî du tişt dijî. Du tişt, sê tişt. Mafya, kesê zengîn û dewlet êk nav rê dibin. Ew wekî di feqîr, fuqare. Feqet hûn ji min bipirsin ez rokê ji dilê xwe wan feqîr û fuqara jî naşewtînim. Naşewtînim. Ez ji wir derewa bikim bêm ax tox dilê min min a Türk milletî, Türk halkı gunahtır. Ez derewa dikim. Ez ji wan rast bêjim. Tu carî dilê min wan neşewitî. Hûn ê bên çima? Êk ev destpota li ser hukm dihêlin ew in. Ew roportajê kuça çê dikin, mêrê dibê bî Kurd dewleti olsun, dibê hayır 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 na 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 na. Çima? Dibê çima? Dibê onlar insan değiller. Medxin dewsa heywan. Dibê li ser heyvê jî em naxwazin. Bi ku derin bira herin. Eyn wer dibêjin. Belkî we gişa jî temaşe kir. Pekî miletkî giş bo min wer bêje, çima ez ê xêra wî bixwazim ma ez ehmeq im. He? Miletkî gi niha xêra min nexwaz çima ez ê xêra wî bixwazim? Ew mesela gi dibê xêr ya denîza at. Balık bilmez xaliq bilir. Xaliq de bilmez û balık de bilmez. Tişkî tişkî bikî vala yê. Xêr bike, xêrê bike bavêne behrê. Heger masî nizanibe wê Xwedê bizanibe. Wela ne Xwedê dizane û ne masî dizane. Xwe ne xwe van tiştika tane nekin. Xwe van tiştikê bêwate xwe nekin. Di vê naberê de hevagî ez bawer dikim got di bernama dir got mamoste ez beş hevagî bi kekê rênas û têke têkiliyê ez nizam te bîskalê te nivîsandibû min paşê xwend te got ez beşdarî qenalekî dibim. Ez bawer dikim tu bû Ji kerema xwe bi kekê Rênas re têkev têkiliyê ka bê ez dixwazim eger hûn huner minerê we yî nivîskariyê û zanyariyê tişkî ne em karin we jî derxin Zana TV ji kerema xwe re bi kekê Rênas re bi xwişka Şîrîn re têkev têkiliyê. Neyse. E dibêjî ya ji xelkê adet ji me re qebhet. Wextê em ji miletê xwe hez bikin, sen doxonin faşîst in. Kî deh cara ji min re hatî gotin. Bi doza şehîda ez xilafiyê nabêjim. Ez vana dubare sêbare dibêjim kî wek mesela Hîtler û şêwirmendê wî ku digot heyat serê xelkê keve. Ez dixwazim di serê netewa Kurd keve. Bira di serê ew kesê ku dibe ez welatperwer im jî. Ew kesê ku me qûna demokrasiyê girtiye, me qûna aştiyê girtiye, me qûna komûnîst û sosyalîstê girtiye. Bira ew jî û bira trol jî bizanibe. Dev ji troltiyê berdin. Em nema bes êrîşî hevdu bikin. Em ê hevdu bi tenê rexne bikin. Êrîşa Kurd êrîşî Kurda bikin bi tenê em zerara xwe dibînin. Ez dexlê namûsa we me. Ez bi qurbana we hemiya bim. Trol bi, welatperwer bi, welathez bi, wela bêwîst em hewce ne û bêwîstiya me bi yekbûnê heye. Bêwîstiya me em hevdu hez bikin. Aniha li ser vî qenalî ji dêvla sed kesî li vê bernameyê temaşe bikira, xweziya hezara temaşe bikira. Dema dijmin li van qenalan nêre bi hezara gil tê temaşekirin hemû qenalê Kurdan ne ev Zana TV tenê. Dijmin te cidî dige. Lê wedek ez ji bona sed kesî biaxivim, li ser 50 kesî biaxivim. Heza dijmin divê ah hîtapê tiklerê hebû xeber. Ji ber wê yekê her aliyê jiyanê de hûn nan bixwin nan nan nan. Dîsê dijmin bifikirin. Çima? Her ne rê restoranta bi sed euroyî nan nexwe. Her a 50 lîreyî 50 euroyî nan bixwe, 50 euro jî 25 euro di bêrîka xwe xe, 25 euro jî bi alîkariyê bike yekî yekî Kurd. Aîla Kurd. Sê sal berê dîsê ez wanî diaxifîm, piştî axaftina min ji Messengerê mesajek hat ji min re. Got, Ey wanî ji min got, Godoş, bawer bike, ez wî peyvê wî ji bîra nakim. Got anha lawê got a na got binêre tu me dijmin dibînî. Ew yê Tirk got. Got tu me dijmin dibînî. Got anha jinikê Kurd 72 salî ye. Got tê heftê du rojayê, sê rojayê. Got tê alîkariya diya min dike. Yanî got xizmetçî ye. Ama wer got. Got sen ne etüt duruyorsun. Siz hep böyle bizim hizmetimizi yapmak zorundasınız. Ew ew gotin ez qet ji bîra Ez bimrim jî wê bi min re her goristanê. Çima? Çima wê dayika min? Wê çima wê dayika min her bibe xizmetçiyê jina Tirk? Heger ew dayika min duruma wê baş ba. Heger ew û ew dayik jî ez bawer dikim di rê Kurd û Kurdistaniyê de ya mêrê wê zîndanî ya lawê wê zîndanî yanî em ê wanî wanî em ê wanî bi bi bidin û bistînin em ê wanî bifikirin. Em em nika ez wer bêjim em du milyon bi kêmasî du milyon Kurd li Ewropa dijî. Ne. Heger em bixwazin em ê Rojava û Kurdê Bakur hemî em ê bikaribin xwedî bikin. Sed euroyê te nêzîka 6000 frank perê Tirkî dike. Şeş. He? Bawer bike, bawer bikin, bawer bikin. Kurdê Ewropa bixwazin Mesela her Kurdik bêje. Ez ê heftê heftê heft roj ne sê roja ez narim restorantê qehwê binaxwim. Ev qehwa perê qehwa me zê bavênim qûmberakê. Rojê pênc wereqa. Mehê dike 150 wereqî. Bol bol besîk mere bişînin ji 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 kurdê xwe re. Ewan kesê di kampa Mexmûrê de ne. Ewan kesê li di kuçeyê Îstanbula û Îzmîra de ne. Lê em xemsar in. Em ne em derewa dikin. Ez tim dibêjim em kurd derewê ê herî gi derewa dikin em in zora zorê me zora me dere. Em hevdû derewa dikin. Em ne welatperwer in. Welat bi çi azad dibe? Bi milet. Milet çawa dibe milet? Bi hevgirtin. Hevgirtin bi çi yê? Bi dan û stendinê yê. Binêr. Em ê berê ji hev hez bikin. Em ê taliyê kom bibin, hevdû bigirin û me hevgirt wird em ê bi qewet bibin û em bi qewet jî bibin em ê li hember dijmin bisekinin û mafê xwe bistînin. Ê wedek em belamela bin, wek noka li kevir bin. Em kes li kesekî nefikirin, Ya fitre fitre. Ne Kurd wadê devê xwe ji hev dike. Elewî jî fitra xwe dide qurbanê dike. Ev qurbanê şerjê dike. Sunî jî Misliman jî şerjê dikin. Em fitre û zekatê xwe alîkariyê bidin Kurdê xwe em ê dîsê wan derxin. Lê wer nafikirin. Delo demal ew kêmasiya herî mezin. Ew heger te got delo Tu ji quruciya xerabtir e. Fitra xwe, zeka xwe. Xwedê Teala dibêje heger birayê te muhtac be, tu fitre û zeka xwe bid xelkê di, qîmeta wê nake. Banga min ji mele û seydayê Kurda jî re ne. Hûn ji bo çi van dira derkevin, biaxivin, vî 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 gelî perwerde bikin, vî gelî ji pençê Tirk û Ereb û Farisan derxin. Em ketine ser fikr û ramanê wan. Ji camî van Kurdan ji mizgeft û camiyê Tirkan bikişînin. Ev van Tirkê barbar di mizgeft û camiyê xwe de van Kurdan kedî dikin, bi terbiye dikin, ditirsînin. Tu li hember dewleta xwe derkeve tê her cehnimê. Tu li hember ordiya xwe derkeve tê bimri tê her ezabê qebrê û û û û û. Nabêjik vê ordiyê bav û kalê te kuştiye. Nabêjik vê ordiyê Koçgirê, Zîlan, Dêrsim, Wanî, Wanî melwe kiriye. Nabêjik vê ordiyê gû we dayî xwarin. Wêya nabêje. Dibê pêxember ocağı de. Pêxember ocağa karşı çıkmak Allah'ın emirlerine karşı gelmektir. Senin neren ocaktır oğlum? Katilsiniz siz, siz. Katil. Orası katil ocağı. Kürt katillerin ocağıdır orası. Ne peygamber ocağı. Ji ber wê yekê ev jî dikeve ser milê mele, seyde, seyda, oldar, kesê zanyar, hunermend, rewşenbîr ferq nake ya. Xebat xebat e. Ma ez ana ez siyasetmedar im? Na. Bi şeref di jiyana xwe jî ez nebûm siyaset. Min siyaset jî nekiriye. Û ez jî yek ji wan me. Lê heger ez hekî tişkî du kesa jî bînim ser fikr û raman, bînim bikim kurdewar, ew ji bo min şerefa herî mezin e. Kê masî di me de ye ez bi qurbana çavê we bim. Hînê em li hev rûnanîn lo. Ya ev Qedrî Zana heye ya Qedrî Zana he. Li Tirkiyê bû di pawyana dixebitî. Misal lo ez xwe bêjim. Bu pavyoncı adam ne diyor ya? Bu pavyonda çalışan bir soytariydi bu. Ji bona min e. Ji xwe min înkar nekir kî. Heger îro li hember we wek bilbil ez axivim bi xêra wan pavyon û gazîno û sahna û û niza çi bû. Ew yek. Ez xwe nakim jî kêmesî. Nanê min ji wir derdiket. Şevê ez sê pavyona derdiket. Min şevê her pavyona ke derdiket min saetkê stran digotin bi tirkî bêguman car carna bi kurdî jî min got. Her sahna min 5000 bû wê çaxê. Ez di kengî dibêjim? 1980, 1982, 84, 86 û û û. Sêr ciya bijîn 15000. Wê çaxê hesab bike 15000 çi bû. Ereba te wê çaxê di heştê û şeşa de sê çar milyona bû ez bawer dikim. Ji ber wê yekê û min qet jî min înkar nekir kî ew hunerê min bû ya. An jî bavê Qedir Zana şivanik bû, gavanik bû. Ya bavê min feqîr bû em bêjin. Apê min feqîr bû, ê te feqîr bû. Lê ez ne ew im. Ez Qedir Zana me ew navê bavê min Hemed bû. Vana hîn em pê vana ne. Bi şeref bi namûs. El li wan nas dikim, li welat dijminê hev in, berbertiya hev kirine. Ew dijminantiya xwe anîn Ewropa nav tekoşer, nav welatperwera, welatheza. Law te li gund li hev xist, law ji bîr bike law, law ji bîr bike law. Law ereb û ecem û tirkan mala me xera kirine ya. Li pêş çavê me birayê me kuştine. Li pêş çavê me qîreqîra dayik û xwişkê me nav lepê wan me tiştek bi wan nekiriye. Em ji hev dûr mêrin. Ji ber wê yekê birano ez dixwazim îdê em hevdû bigirin, ji hevdû hez bikin, em rexne bikin. Dubare dibêjim ji bona trola kî heger mimkin be îdî dev ji van trotiya berdin. Mesela Rica min ji we heye. Rica min ji we binêre ew sempatîzan û terefdarê Partiya Karkerê Kurdistan bi rastî ev sê çar sal in gelek qelender û mitewazî ne. Li Basêlê Kamîl hebû. Kamîl yekî Meraşlî bû. Belkî gel kesî gelek ginal bi temaşe dikin belkî dizanin. 88 ez bawer dikim. 1888. Kamîl derket qehawiye bû. Kamîl got li Baselê. Go derket ser masê û xeber ji serok da û ji PKK da got ew kî ne ew em nizan çi ne. Eynî şevê xeber çû ji berpirsyarê Swîsre re. Got viya wanî kirî. Jê re şandin ji wî Kamîl re. Got 24 saet ji te re muhlet. Te terk kir ev de te ter te ter nekir. Paşê berîk 24 saetê wî biqede birin. Birin. Têra wî lêxist. Û birin devê qereqolê got ew dera jî qereqol. Ji te re du saet te ev der terk kir terk kir te terk nekir îca vê carê tu zane. Mêrik toz û dûman. Bi şeref bi namûs ez şahîd im. Ji ber wê yekê banga min ji van tirûna re bes em îdî pêxîla hev dû kevin. Ev heval û dostê me jî bi rastî jî gelek mitewazî ne. Gelek îdî yanî bi xêra partiyê partiyê gotî yanî îdî madema em ji rexnar bikin rexne bikin kekê min o. Binêr ez Îmrali re dibêjim, ez Qendîl re dibêjim, ez û ez we ne zêdetir im jî, ez we ne mêrtir im jî, ez we ne zanetir im jî. Bi tenê heqaretê nekin. Heqaretê nekin. Navê min Qedrî Zana ye. Tu bê ulan qadiko. Wê çi tê çi wê çi destê te keve. Na, bi tenê tê dilê min ji xwe bihêle. Ê Serok Öcalan bi milyona xelk wî bi serok qebûl dikin û em bixwazin jî nexwazin jî. Ê ne eyb û şerm em bêjin xapoya. Ev çawa exlaq e? Tu ji hember Tirk û Ereba awanî yê û tu ne rast e. Binêre. Û li vî qenalê ji xwe li vî zana tibî ne heddê kesî jî gotinê nexweşik ji tu serokan re, ji Berzanî re, ji Talebanî re, ji Mazlûm Abdî re, ji Serokê Ocalan re, ji Qereyilan re, ji tu kesî re gotinên nebaş bêje, em qebûl nakin, ez, hevalê min, dostê min, moderator kî ye em qebûl nakin. Veya bizanibin. Rexna xwe bikin, heya taliya rexna xwe bikin. Li me jî bikin rexna xwe. Li min bi xwe bikin. Ê heqaretê nekin. Ewanî dîsa tişkî balkêş e li ser sosyal medya jî tê belakirin. Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş birîna herî mezin e. Selahattin Demirtaş ez îca karim bêjim ji bêxwedîtî heya niha ma dûr de. Bira kes li xisûrê nênir. Mêrik ma bi tenê. Ha belkî ev gotina hevkî weka yekê nexweşik bê ser ziman ama rastî jî ev e. Çend cara meş û û civîn çêbû ji bo Selahattin Demirtaş? Na. Çend cara rêveberiyê êg tên naskirin, tên di nava dewletê di nava parlamentoyê de çend cara ji bo Selahattin Demirtaş derketine kolanê? Na. Yanî heger merev gotin di cê xwe de be, me bêxwedî hişt û Demirtaş ma bêxwedî. Lê Demirtaş zilamkî heya tu bixwazî têr û tije zanayî jî. Naxeyde dilê wî jî ji kesî nemaye. Roja derkeve jî dîsê wê wek egît û qehremana derkeve û ji xwe ew hewlesa wî jî wanî ye. Ama heger em rast bêjin heyf û xebînet ku me Selahattin Demirtaş bi tenê hişt. Ew jî bi rastî tişkî balkêş e. Em werin em werin ka ez were hetî çîkê bixwînim ya nûçeya bixwînim. Mehmûd Arana xwend. Belê. Peyama Trump ji bo Îranê ne diyar e. Lihevkirin dibe dibe dawiya heftê pêk bê. Dibî yanî ya. Di dawiya heftê de lihevkirin pêk were. Lê dîsa jî ne diyar e gotî. Serokê Amerîka Trump got, dibe ku heta dawiya hefteyê lihevkirinek li gel Îranê pêk were. Derew, dîsê derew. Îran daxuyanî da. Yahu ev ya ev zilam pevî nakirtim Xwedê kir. Yanî rastî ji me re bêje. Aliyê Tehranê jî diyar kir ku danûstendin dewam dikin lê pêşveçûnek berçav çênebûye. Ya binê tu pêşveçûnek yanî bi tirkî dibêjin çi îlerleme pêşveçûnek tune ye. Serokê Amerîka Trump diyar kir ku danûstendin bi awayekî erênî pêş ve diçe. Heh, te îcarê bi awayekî erênî. Yanî olumlu. Ya derewa dike ev camêr. Erênî pêş diçe. Lê lê anî ziman ku dema peymana dema peymanê ne diyar e. Trump got, Dibe ku çêbibe an nebe, ger çêbibe dibe ku vê dawiya heftê be. Her wiha îdia kir ku peymanek potansiyel di garantî de bike ku Îran çekê nuklerî pêş naxe. Berê digot gerek teslîmê me bike, niha jî ez bê pêş naxim. Yanî min jî dema şer dest pê kir min got ji bona loqmayê ji bona Îranê. Bi gelek însanê jî got. Me texmîn dikir yanî me tişkîwarî me texmîn dikir lê Îran ama Îran kesîn yanî mere kare bêje wê heywan da bike. Emrê xwe dirêj dike ew tişkê din e ama di ber xwe jî da rastî jî ev e. Wê zêde kir ku Tengava Hurmuzê dikare piştî peymanekê bi tevahî ji nû ve were vekirin. Ev Trump gotiye. Lê hêla din lê hêla din em ê werin ser ku binêrin. Li Elmanya bajarê Mannheimê xortkî Kurd ji Sûriye gotin Sûriye negotin Rojava ama Rojava ye. Dema li piyê çem li rexa Rexa çem digeriya, derbikê bala xwe dayê jinikek, însanek di nava çem de dilive û bê teretut ew xortê kurd çû û xwe avêt çem û ew jinik ji fetisandinê xelas kir. Belê dema xelas kir anî piyê çem heta wê çaxê ew tenduristî û polîs û nizam gelek ambulans hatin di wir de. Ew xortê Kurd gelek gelek bi xortê Kurd serbilind bûn û ew tebrîk kirin û careke din di dema Kobanê çawa deng dabû carek din Kurdê Rojava hatin rojevê û ji hêla şaredariya Mannheimê jî di Kurd hat diyarkirin. E bi rastî tişkî serfirazî ye. Yanî Kurdekî Wanî û jinek Elman ji mirinê xelas kiribin ew jî bi rastî jî balkêş e. Netanyahu daxuyanî da çapemeniyê û got, Ez bawer im û bi hêvî min ku rejîma Îranê bikeve û ji ber ku niha li hember Îranê muhalefetek xurt çêbûye û her wiha li kuçe û kolanê Tehranê û her wiha şarederiyên din gelek muhalefet derketine kolana û vê sîstema dîktator protesto dikin û ez jî di wê baweriyê de me rojik berî rojikê ev rejîma Îranê bikeve û têk here. Nizam çawa zemanê me derbas be ez wê jî nizanim bi rastî. Ekran pir dûrî min e. Nizanim. Ez vê dirê jî dînim. Lê lê e, li hemû tiştêk diqewimin li hember hemû biyara gerek hekî jî mere bi şans û siûd be. Bi rastî jî şans û siûda Kurda tune ye. Hem xwe di nan û avê Kurd xwe di nanê Kurda tune ye, hem jî em bê siûd in. Feqet belkî bê siûda bina me jî ji ji nezantiya me kêmaqiltiya me ye. Çima? Em nizanin nangenimtiya bikin. Bi zimankî tirka biz yalaqalık yapmasını bilmiyoruz. Yalaqa ji kê re nangenimtiya bikin? Mesela ji Amerîka re me karîbû nangenimtî bikin. Ji cîhanê re em karin nangenimtiyê bikin. Ji Ewropa re em karin bikin. Lê di vê di vê çarçewê de em nizanin. Em dîrek gotinak em ê dawiyê bêjin em pêşîn dibêjin. A di wir de em xera dikin. Di wir de em nezantiyê dikin. Heger Kurda zanîba nageremitî bikira û lobiya xweş bimeşanda îro ji dêwla Colanî wê General Abdî di Şamê de bûna. Ew nezantiya herî bêbextî û nezantiya me ye. Û hîna jî, hîna jî. Bakur jî were ye. Bi şeref Rojhilat jî were. Netewa Kurd wanî ye. Netewa Kurd wanî ye. Serok Berzanî daxuyanî da got, Pêşmerge ne ji bona tenê şer e. Pêşmerge her wiha parezvanê mirovatî û însaniyetiyê jî. Pêşmerge bi ked û xwêdan û şehîdê Kurdistanê hatî demezerandin û tu kesî jî nikare pêşmerga entegreyî artêşa Iraqê bike. Min xwest ez sibê vê pêşkêşî we bikim lê min nerî li ser Sosyal medya geleka parve kirî yanî min xwest ez îşev bi we re parve bikim. Û her wiha ket nava pêşmerga û wênanî gelek jî bela kirin. Birêz Serok Mesûd Berzanî li ser hesabê xwe X bela kir yanî dibêjî ya Twitter. Bawer bikin ji bo min gelek giranbiha ye ev peyama Serok Mesûd Berzanî. Gerek helwest jî li hemberê çi Beraq dibe, çi Amerîka dibe, çi dijmin dibe, çi Tirk dibe, gerek helwestik merevî, seknik merevkî, merevî bi qerar hebe. Qerar. Ha di cîna de ez wan napejirînim. Mesela wek mesela kongra yekî kongra kongra yekîtiyê. Kongra netewî hemû Kurda bîne ba mesela di wir de kêmasiya wan hene, kêm dimînin. Tu dev ji Kurdê Bakur û Rojava berde û Rojhilat berde, bira ew bi xwe werin ba hev. Di wê derê de di sinifê dimînin. Di wê dirê de ne zan û jîr in û merev karibê jî merev wan textîr nake. Feqet divê mesela sekna wan li hember Amerîka û pêşmerge û ew sekna wan ji bo Rojava jî bi rastî girîng e û cihekî wan bi wate ye. Di vê naberê de dixwazim dîsê bang bikim, bangek wan mitewazî çi dibe ji dibe eneks, çi dibe ew kesê ku di nava tifaqek çêkirin Rojavayê Kurdistanê û ew kesê gi girêdayî tifaqê ne ê wellah û ew kesê gi dûrî îtifaqê ketin û çûn ew ne hilbijartin heval o. Hilbijartin melizbijartin nehatî çêkirin. Yekî îja a herî mezin ez ê li hember we ez navê wî jî nizanim bi şeref. Lê li Kobanê bi ser ket. Îja navê ji Kobanê Eyn el Arab dibêje. İnşallah li min gozarî bike. Tu dola Ereban û tû li te bê. Heta ge ew Kobanê kirin Kobanê bi hezaran cangorê Mîrxan û bavê Leyla û nizam kî bi hezaran. Hûn qeşmer in. Hûn kulûjon in. Hûn bêexlaq in. Ji xêra Xwedê min ez ê ji hevala bêjim dostê min hene ez ê navî mutleqa li ser wî jî bernama ku ez bixwazim ez ê çêkim ser wî. Eyn el Arab. Erdogan jî digot Eyn el Arab. Were bênamûs in ya. Were ji bênamûsa re nebêji bênamûs. De werin. Kesê bênamûs tê ji wan re bêji tu bênamûs in. Merivê bêje. Min xwest ez vana bi we re parve bikim, saetek tije jî we nizanim çawa derbas dibe bi rastî jî. Mala we hezar carî ava, silav rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Şeva we min xweş û her hûn bijîn. Ew wî kekê min gi min gotibû gotibû memoste Qedrî ez ê herim beşdarî qenalekî bibim. Heger bi kekê Rênas re an jî bi xwişka Şêrîn re têkev têkiliyê, yanî heger bibexşîne nizanim çi hunerî dike an jî heger nivîskarek be, rewşenbîrek be em karin ji bo Zana TV jî beşdarî Zana TV jî bikin. Ew birayê me yê kekê me ne. Ji ber wê yekê Yeko yeko, ne hecî ez navê we bêjim ez we dibînim li ser ekranê. Yeko yeko silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Hûn her bijîn. Mala we hezar carî ava. Biratî û mervantî heqê we. Ez li hember we rêzdar im û bi taybetî jî rêzê xwe, hurmetê xwe, spasiyê xwe ji bona her du moderatorê delal xwişka Şêrîn û kekê Rênas dikim û her wiha wek Hecî Ataman, wek Newroz, wek kekê Vahakî û gelek dost û hevalên wek kekê Mistefa va Zengîn û vanên navê wan de hema hemû ji bona we êk min navê we jî negotin min bibexşînin nav derbas bûne. Û hûn bijîn mala we ava. Tek ricak min em vî vê bernama kurdî zêde bikin, mestir bikin. Wê çê bibijî. Em ê sebir bikin. Ecela me jî tune yî. Çar kes jî li me guhdarî bikin. Ji bona me bi wate ne, giranbuha ne. Çar kes. Ew çar kesên me guhdarî dikin tê wê mana ku welatperwer in, Kurdîstanî ne. Ne xerez bi kesî ne kiribû. Silav û rêz û hurmet bimînin di xweşiyê de hûn her bijîn û mala we ava, êvara we xweş, şeva we xweş. Spas ji we re.